ولی بیدن آنسر جواب دوزا دادگاهکردن صلاح الدین دمیرتاش رات کشم کو دوزا هری داویه کو قاشو حقارت سروکمار ترکیه کریه به 3 سال و 6 ماه تا زندانی کردن بگومان گلک دوزیندن جلد دیجی صلاح الدین دمیرتاش آن نوکرن هندزان دمیرتاش کی سیاست مدارن گنجین دیارن باکوری کردستانیه نه مسعود اوزر پارێزەری صلاح الدین دمیرتاش ji Enqere ya paytexta Tirkiye digel medaye Birês Ozer demata baş be evê biryara serduzgeriya Tirkiye li dijî Salah Edîn Demirtaş gelû hîn çawa dinirxînin. Belê. Yani rastî Birêz Demirtaş nîzîkî 6 sala li hemberî wî weke ku em bêjin dozger, mahkeme hemû tev de ketine têkiliyê ne tenê em vê dibêjin. Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropa jî ev tespît kir. Mixabin ev 6 sala her gotin ji devî û derketin li hemberî wî mahkeme hatiye vekirin. Hevalê me stolê îro parêzerê wî ki parêzertiya wî kirî Birêz Ramazan Demirci nîşanda. Destpêka mahkeme heta nehme çi xweste bê mixabin mahkeme red kiriye cezadan. Tabi em itiraz bikin ev nayê qebul kirin. Ji ber ku Birêz Demirtaş siyasetmedareke jî hatiye kêr hatiye û goreva xwe peywîra xwe anêce. Yani wekê din teha qerit kesî nekiriye. Belê bu van dozan gelo hîn çi bikin tedbîrê te dê çi bi madem hûn rad dikin wê serîl kîjan cihetê fermî bidin? Jeret bêjine îstinaf awil em ê serîl îstinafê bidin. Piştre eger goş îstinaf were red kirin em ê serîl yargıtay bidin. û piştre Anayasa Mahkemesi Dadgeha Bilintiya Türkiye Anayasa Mahkemesi piştre jî eger ez texmîn kim wê ji wê de bizivire nebe herî dawî jî Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropa heta wê de jî em ê dosyayê bibin. Belê duzgera Bilintiya Türkiye tu zanî paza endamên wê hene tiviya deh endam vê biryarê qebûl bikin. O tê gotin ku piraniya van duzgeran li ser demê Abdullah Gül hatin nedanan. Abdullah Gül serkomarê berê Tirkiye ew teyîdawî dikin. Ew jî li hember hin pirsên niha bi taybetî jî li dijî HDP li dijî parlamentarekeyan yê beriya niha mafê parlamentariyê lê tê sandin ew neraziye dibe tiviya Tirkiye bi vî awayî tûn nebe. Hûn bi bawerin gelo wekû hin çavdêr dibêjin ku dibe ew dadwer li duzgeriya bilinda Tirkiye qebûl nakin vêyekê. Hûn bi bawerin? Yani em wekek hukuknaks em dixwazin got em bawer bikin çünkü em hukuka navxweyî û navnetewî lê dinêrin yani em ê binêrin baweriya me tevî sedî sed hukukê baweriya me pê heye wextê got nevê bikaranîn jî mecburin em ê îtiraz bikin lê em mecburin baweriya xwe heqê me tune em nikarin xwe bê bawerî bihêlin baweriya me derheqê hukukê de heme heta dawî jî mücadele xwe em ê bikin. Gelek caran rexne ji pirsa dadê li Tirkiye tê girtin. Gelo hîn bawerin ku ev keyîs û badeka Salah Edîn Demirtaş hemû filterên duzgeriye derbas dike? Yani rastî derheqa Birêz Demirtaş de Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropa daire bilind hevde hakimê navnetewî biryarekê gelekê girîng dan. 12 Aralık 2020 yani beriya sê heyva biryarekê gelekê girîng bû gelekî mühim bû. Mixabin Türkiye'de dozgeh û dadgeh bi vê biryarê kar nayînin. Wê biryarê de tiştekî gelekî girîng heye. Yani dibêjin Birêz Demirtaş ji ber siyaseta wî ev ensa mafî wî hatine bin pêkirin yek ya duwa derheqa wî de çim dadgeh hebin bi hemû tev de werin beraat kirin. Yani ev jî gotiye. Tabii Dadgeha Mafê Mirovaniya Ewropa ne tenê ji wî Demirtaş tenê vê bêje wekî din Navalny heye Rûs ew jî muhalifeke derheqa wê de jî ew biryar hene. Wekî din li Azerbaycan Ilgar Mammadov heye ev biryar derheqa wa de jî hatine. Yani roşilatê Ewropa siyasetê mirovê got siyasetê dikin bi rastî gelekî bin bandora tehlikeyên gelekî mezin dere. Yani yê got siyasetê dikin yek weke Birêz Demirtaş yê din wekem gotî Navalny yê dî jî Ilgar Mammadov mixabin gelekî pirsgirêk derheqa. Belê gek Mesûd taban biryara Dadgeha Bilintiya Mafê Mirovaniya Ewropa ez dixwazim li ser vêyekê biwesîn. Bîratatê tê salên pêş da heta AK Partî jî Recep Tayyip Erdogan serokê AK Partî serkomarê nayê Tirkiye ew xwe jî rastî hin bertenkan bû daxist li Dadgeha Bilinda Mafê Mirovaniya Ewropayekê tedaxula kêsayî bikin. Gelo çima ev çend cara biryara azadkirina Demirtaş jariyê Dadgeha Bilinda Mafê Mirovan ya Ewropayê derçe ku ez bawerim Tirkiye jî tê de endame û Tirkiye cêbecê naket. Hûn çawa dibînin bû cêbecê naket?
Yani rastî Birêz Demirtaş siyasetmedarekî gelekî kêrhatî jihatiye ez bawer dikim yani hukukî em nikarin vê tiştê şîrove bikin. Hukukî çünkü bersiva wê tune. Li gor hem anayasa xala notî û hem jî peymana mafê mirovan Ewropa xala çil û şeşa kîjan welat em bêjin yê Ewropa Konseyî üye wabe, namzetê wabe yan jî endamê wabe divê va biryara dadgeha mafê mirovan bînêce. Ew sadî sed yani bêşik divê bînêce. Lê pirsa bersiva pirsa heve mixabin ne hukukî yani siyasetmedar vê tiştê bikarnayinin ez bawer dikim pêşeroja me de wê sê-çar tişt wê di heqa Tirkiyeyê de biqewmin. Yek Konsey Ewropa ihtimal heye endamtiya wê yan dalekî an jî wê endamtiye derêxê Tirkiye derêxê. Em naxwazin em hêvî nakin lê ev yek ya di duan evadin parlamenter Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi dibêjin. İhtimal heye pasaportê parlamenterê Tirkiyeyê betal bikin. Ev ihtimal heye. Ya sisiya Yekîtiya Avrupa sê cotmeh 2005 hatta niha ve weke ku berandam yani aday ülke devam ki ihtimal heye belki wat işte werne sekinandın ya çara jî tişte herî mühim eger go welatek bêje ez devleta hukukî me divê biryara dadgeha bînince ev tê wê manî ku mixabin devleta Türkiye weke ku yan jî vêga Türkiye birêve bin weke ku hukuk devletî olarak yani devleta hukukî xwe nahesibîn ez karim babêjim. Kewata hûn ku parêzerên Salahdîn Demirtaş dadgeha mafê mirovaniya Ewropa bigire rêxerawên mafê mirovîn serbinetên hevgirtî bigire yên cîhanî be ew ku rewşê dişopînin gelo û tucaran we seredana wan kiriye wan daxwazt ji we kiriye ku ev ê keysê pêtir bû bihez bikin. Çawa yani bu pirstan fêm nekir derheqa çi de? Derheqê ev pirsa Salahdîn Demirtaş darizandinawî bu 6 salane ew li girtîgehê de wekû te gotî gelek dûst di cî hatine vekirin. Bêguman hem dadgeha mafê mirovaniya Ewropa çavdêriya rewşa wî dike ya dûza wî dike hem rêxerawên heqûqnas yên ser bi UNê bigire yên ser bi yên cîhanî bigire wê çavdêriya rewşa wî dikin. Tu caran wan hûn vexwandine serincawa wergirtiye behsê vê pirsê gel wekiriye gelû. Ya derheqa wê gelek serlêdanê me çûbûne heftiya bû çend ha Bakanlar Konseyi yani ya vezira ya Avrupa Konseyi bir yarekte go Demirdest Birêz Demirtaş û Birêz Osman Kavala werin berdan yek ya diduwa Uluslararası Af Örgütü yani wan jî bir yerde Demirdest Birêz Demirtaş were berdan ez dixwazim vê tiştê ji raya giştî re bêjim yani Birêz Demirtaş got roja biryara girtina wî ne hukukî rojekî were berdan jî ne hukukî ihtimalek mazın ve siyasetê wê were berdan ji ber wê dibe têkiliye siyasîn zêdetir xurttir bin dîplomasî xurttir bê. Belê Birêz Uzer pirsa miyadawiyê de ew be Medhet Sencar hevserokê HDP duh li Newroza Diyarbekirê axivî bû û serdozgeriya Komarî ya Diyarbekirê dûst li dijî vekiriye dibêjin daxivnên xwe de weke li Tirkiye dibêjin ew wî piştevaniya tîrorê kiriye. Gelo tu bu vê yekê çi dibêjî heke serincata hebe? Belê yani kenê min tê birastî Birêz Mithat Sancar profesörekî gelekî jî hatiye kerhatiye ji ber ku mamostê min jî bû pîreka wî jî mamostê min bû her du ji mirovên gelekî jî hatî kerhatine zanin çi sûce çi nesûce ji ber wê yekê axaftina wî jî hewe jî guhdar kir me jî guhdar kir ti alaka wî û terorê û em bêjin şiddet û tiştek welê tune bû sadece got em dixwazin Tirkiyeyê pirsgirêka Kurd çareserî werê çareserkirin ev te negotiye wekî din li hemberê ti kesî negotiye rabin serhildana xwe bikin em bêjin şer bikin tiştek welê negotiye. Belê Birêz Mesûd kenê min tê. Birêz Mesûd Uzer parêzerê Salahdîn Demirtaş li Enqereyê gelme bû gelekî spas Birêz Mesûd. Şev baş.